Medrese Qizilqeyo dikirin. Xwedê kêr tîji dikirin. Seyfiyê 17 salî sê salan destê DAIŞ de bûye. Meşq û rahênanên giran kirîne. Piştî vegeriyanê nêzîktirîn hevalê wî laptop e. Da ku rojanên destê DAIŞ de darêjît. Sê kesên malbata wî hêşta destê DAIŞ de ne. Ew û birayekê xwe li malekê dijîn. Lê pitiriya caran yê bi tenê ye. Eva sûret piştî texerruca min Mehedê Farabî em esker li Reqa. Di vê pertûkê de ew hem qaremanê rodanan e û Mueskerê me yê Silûk e. hem jî nivêskar e. Da ku rodanê wekî xwe bigehînte xwendevanî. Em li bin erdê de man teqrîba salekê, roj û ew hemû ebed me nedî û li wir de ew muesker ji hemûka qasîtir bû, li wir de tedrîb gelekê bi zehmet bû li wir de. Darî me serê di xelkê qut dikirin û destê di wan qut dikirin, xelk îdam dikirin û xelk bi werwera dikuştin, hemû tişt darî çavê di me ew dikirin. Cerîmeyeke mezin bi heqê me hate kirin li Koço de. Vêca min çêkir û min tiştê heke min bi çavê xwe dîtî li wê derê ve sê sal e min hemû nivîsî, min got ca xelk zanibê çilo dibe û çilo çi hatiye serê me. Vêca van naciyata wan hemûka ez şeceandim û dema min kir bi melûmata wan. Eva navê kitîbê Menkûbiyet Qeryet Koço Beyne Qedril Cîran we Nehşil Cesed. Seyf pertoka xwe bi zimanê erebî dinivêsît. Li qonaxa dûmahiyê ye. Kolî min sê roja çare xendeq jî dikola il min gelek yev zehmet bû. Ji bilî serhatiya xwe hindek hevsiyên wî ku rizgarbûyên destê DAIŞ in, serhatiyên xwe li dev tomar dikin. Ew jî dê bine beşek ji pertoka wî. Piştî vegerana serhatiyan, hevsiyên wî aramtir dibin. Ji ber ku bi wan gotina serhatiyan weke dil derêj kirine. Qisa xwe ji roja beriyê ji koç û deranîm heta em min behs neda çi tiştê li heyata min de li ba wan çêbûbê min jî re min got ew tata nivîsan. Xwedê gelek ferman bi serê me hatin bes hat nehatine nivîsan. Yek ji hemû nehate nivîsan. Bes me divê ev bêye nivîsan ca yanî tiştê bi serê me hatî winda nebê alem zanibê çi bi serê me hat. Di bin xîvet û kerevanên awaran de pir serhatiyên jiyana destê DAIŞ hene ku pir in ji dîmen û vegêranên trajîdî. Kesên ji destê DAIŞ rizgar dibin, bîrdanka wan ya pir e ji dîmenên nexweş û serhatiyên bi êş û azar. Nivîsîna bîrhatinên wan weke ew dibêjin hem dengê wan digehînît hem jî derûnê wan aramtir dibît ji ber ku dilê xwe vala dikin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Rwange.